روزنامه‌یەک ئەسپانی di raporteka xwe de diyar kir ku cudabûnek çêbûye di bercewendiyên Rûsî û Îranî di Sûriyê de û eşkere kir ku her aliyek ji wan dixwaze hebûna xwe li Sûriyê bihêz bike û biparêze bêgul aliyê din binere. Rojnameya El Mondeo ya Espaniyê di raporteka xwe de diyar dike ku di çend heyvên dawî de peywendiya her du aliyên ku piştgiriya rejîma Sûriyê dikin têk çûye, bi taybet piştî êrişên İsraîlî li ser xaka Sûriyê û bi taybet li dijî bargehên Îranî li Sûriyê. İsraîl ragihand ku ew tu caran rê nade Îran ku hebûna xwe bihêz bike di deverê de. Mîna Hizbullah ya Libnanî ku İsraîl çend êrişên leşkerî li ser bargehên Îranî li Sûriyê bikar anî. Di demekê de ku Rûsya bêdeng ma ji van êrîşan. Rojnameyê diyar kir ku bêdengiya Rûsî derbarê êrişên İsraîlî bû cihê dilgiraniya Îranê, bi taybet ku Amerîka dest bi cîbecîkirina sizayan li ser Îranê kir, her wiha daxwaza serokê Rûsyê ji Beşar el Esed ji bo bidawî anîna hebûna Îranî li Sûriyê hêla ku turebûna Îranê gûrtir bibe ji Rûsya. Her derbarê daxwaza Rûsî bi bidawîkirina hebûna Îranî li Sûriyê, emîndarê giştî yê Encûmena Bilindî ya Ewlehiya Netewî Îranî Elî Şemxanî ragihand ku Îran roleke giring dilîze li Sûriyê ji bo parastina bercewendiyên xwe yên niştîmanî, her wiha ji bo cîbecîkirina ewlehiyê li Sûriyê û eşkere kir ku Îran derbasî Sûriyê bû li ser daxwazeke fermî ji Şamê. Rojnameyê balkişand ser wêyekê jî ku axaftinên berpirsên her du welatan nîşana wêyekê ye ku nekokiyek heye di navbera welatên ku agirê şerê navxweyî vêxistin li Sûriyê û di encam de bi hezaran Sûrî bûn qurbanî û bi milyonan koçber bûn. Malpera Tebnak ya Îranî da diyarkirin ku kompaniyên Îranî hatine kişandin ji projeya dubara avakirina Sûriyê li gorî rêkeftina serkirdeyên Rûsî û Sûrî. Her wiha eşkere kirin ku gelek deng li Îranê derketine û dibêjin pîwîst e ku Tehran were qerebûkirin li ser alîkariyên ku pêşkêşî Sûriyê û hikûmeta wê kirin. Rojnameya Espanî her wiha got ku rejîma Sûriyê fêr bûye çawa Sûdê ji krîzan wergire, bi taybet di navbera Îran û Rûsya de û diyar kir ku Esed hîn pîwîstiya wî bi alîkariya her du aliyan heye. Lewma her aliyekî bi şîweyekî taybet bikartîne.